Di cejnan de yek ji kelepora serekî ew e ku mirov serdana kesûkar û mezinên xwe bikin. Ew kelepora qedîm ya cejnan herçiqas li Enqera paytexta Tirkiyeyê vejandin jî malbatên Kurd yên ku bi dihan sal beriya niha gund û warê xwe terikandine hatine Enqerê, dîsa jî wê keleporê didomînin. Malbata Temel ku nêzîkî 3 sal beriya niha ji gundê kotiran ser bi bajarê Culemêrga Bakurê Kurdistanê berê xwe dane Enqerê, wek berê serdana hevdû dikin û cejna hev pîroz dikin. Mezinê malê Hesên Temel dibêje ew cejnên berê her danê xwarinekê li malekê bûn. Lê li Enqerê ew yek nemaye. Ezabê min hemidê eyda min firavîna hewa çêkirî. Hûn dê firavînê li mala min xwan. Şîvê dê çine mala heyran xwan. Qevaltî têştê dê çine mala Weysî xwan. Em mahol mehelat geran hebêt ku meselet mezinit ew eydit Enqerê me rast xweş e. Ew em hane eydê me kesî nedît ya. Ama hekî camereke hoşî bî Weysî xwarzayê me bît, ev pismamên bî bêjî tu Hindistakê kat û kutkey. Xiyal Temel jî ku 3 sal beriya niha daye pey hevser û zarokên xwe û hatiye Enqerê bi sed xweziyan bûme behsa kar û barên jinên Kurd yên di eydên berê de dike. Mesela me goştê xwe danastir, me birincê xwe çêtkir, me mastê xwe, tiştê xwe hemû me hazirêt kir. Eydên me tane pîrozkirin, zelam hatin û jinka şekila me danê û heta roja çarê bêja dewra jinka bû. Jinî ji da çine malê cîrana, rûyine xwarê çayê vexwin û nane xwin û berê hêzik hebûn. Jinî çonê tê de gola me gunhêt xwe daxutin. Çonê hêzkê de xwe dadin. Her wiha xwediyê malê Hesên Temel amaje pê dikin, li ta xawan 305 malên Kurd henin û ev her 4 rojên cejna Qurbanî nevek berê be jî dîsa diçin malê hev û cejna hev pîroz dikin. Gelê Kurd biçin ku derê kelepora xwe jî bi xwe radibin. Wek ev malbata ku hin dibînin, 3 sal beriya niha Culemêrga Bakurê Kurdistanê berê xwe dane Enqerê û wek berê cejnên xwe pîroz dikin. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Enqere.